Piştî derbasbûna 25 rojan li ser birîna avê li ser bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ji Wîstgeha Elok ya li bajarê Serê Kaniyê kon hat bi destê Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser Tirkiyê ve ye ku bi sedema berdewamiya birîna avê li ser xelkê bajarê Hesekê, xelk di rewşeke pir aloz û zehmet de derbas dibin. Ji ber vê rewşa xirab û zehmet xelk bêzar bûne, bi zorê debara jiyana xwe dikin, bi taybetî ku ev krîza avê di werzê havînê de ye û di serdema korona de ye. Di demekê de ku Rêxistina Tendirustiya Cîhanî tekeziyê li ser xweşiştin û paqijiyê dike, av bi dest xelkê bajarê Hesekê nakeve û fireka av ji wan re bi hisret e. Vedigerin destpêkê, beriya êrîşa Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê krîza avê li tu bajarekî ji bajarên Rojavayê Kurdistanê nebû, bi taybet li Hesekê, lê piştî ku her du bajarê Serêkaniyê û Girê Spî kete bin kontrola Tirkiyê û grûpên çekdariyên bi ser ve ev krîz peyda bû. Roj bi roj rewşa avê xirabtir û aloztir bû, bê ku heta niha tu çareseriyek ji vê krîzê re were dîtin. Lê pirsyara ku xelk dikin, sedema derketina vê krîzê di vê demê de çi ye? Kî li dû vê krîzê ye û kî berpirs e di ber de, ji ber çi heta niha çareserî jê re nehatiye dîtin? Destpêka derketina krîza avê ew bû ku fermanberên rejîma Esed ji bajarê Hesekê berê xwe didan wîstgeha Elok li bajarê Serê Kaniyê. Li ser karê xwe heta dawiya dewamê diman ew jî bi çavdêriya Rûsyê. Piştre çekdaran rê nedan fermanberan ku bi temamî li ser karê xwe bimînin, bi tenê bo dema du heta sê demjimêran kar dikirin, piştre neçar dibûn ku vegerin Hesekê. Ev yek bû sedemek ji derketina krîza avê re, wate ku wîstgeha Elok bi giştî ket bin destê çekdaran de û ji aliyê wan ve av li ser bajarê Hesekê dihate birîn. Ji wê demê ve rewş bi vî awayî berdewam kir heta dîtina çareseriyek destpêkî ji krîzê re ew jî li gorî rêkeftineke navbera Rûsya û Tirkiye û PYD'ê de ku ev rêkeftin av li hember elektrîkê bû. Wate wê av ji serê kaniyê ji aliyê grûpan ve were berdan ji bo bajarê Hesekê. Li hember jî wê PYD'ê elektrîkê bide herdu bajarên di bin kontrola grûpên çekdar de. Piştî vê rêkeftinê hindekî rewşa avê baş bû. Bajar li ser pênc beşan hat dabeşkirin. Rojane av li ser çend taxekî dihat berdan. Lê piştî demeke kurt cardin krîz derket û ji berê xirabtir û aloztir bû. Ew jî bi sedema birîna elektrîkê ji aliyê PYD'ê ve li ser herdu bajarên Serêkanî û Girê Spî li gorî ku hate belavkirin. Ji ber vê yekê gelek alî hene dibêjin sedema sereke li dû vê krîzê pkk ye û ew berpirsê yekem û yê sereke ye hem di ber birîna avê li ser Hesekê û hem berpirse di ber birîna elektrîkê li ser herdu bajarên navborî. Aliyek din heye dibêje ji bilî pkk aliyek din heye li dûv xirabûna rewşa avê ew jî Rûsyê ye. Ji ber ku devera ku pirsgirêka avê lê heye ew dever di bin ewlehiya hêza Rûsî de ye bi mebesta ku roleke Rûsî hebe li deverê bi taybet navbera rejîm û Tirkiye û PYD'ê de. Da ku armanc û berjewendiyên xwe pêk bîne biriya gehiştina rêkeftinekê navbera rejîm û Tirkiyê de ku herdu aliyan razî bike li ser hesabê Kurdan. Ji ber vê yekê şirovekar dibînin ku derketina krîza avê pîlaneke darêştiye. Bi taybet ku Tirkiye herdem daxwaza wê ew e ku Qesedê li deverê nemîne û 32 kîlometreyan ji sînor dûr bikeve. Di dema ku dever têkeve bin kontrola rejîmê de, di wê demê de ew amade ye ku avê berde bi berdewamî bê derketina tu kêşe û pirsgirêkan. Ku Rûsya jî hewla wê yekê dike ku daxwaza Tirkiyê bi cî bike û deverê vegerîne bin kontrola rejîma Esed ji ber vê yekê destê Rûsyê di qutkirina avê û xirabûna rewşê de heye. Piştî derbasbûna çend heyvan li ser derketina krîza avê û bêdengiya aliyên navdewletî, bi taybet Amerîka Netewên Yekgirtî ku destwerdanê bikin û fişarê bixin ser Tirkiyê da ku çekdarên li serê kaniyê dimînin avê ji wîstgeha Elok berdin bo bajarê Hesekê. Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Antonio Guterres duh di riya peywendiyeke telefûnî de li gelê şandeyê Sûriyê herdem di Netewên Yekgirtî de Beşarê Caferî agahdariya xwe ji rewşa xirab ya ku bajarê Hesekê tê re derbas dibe da xuyakirin. Got, Pêwîst e zûtirîn dem de ev krîza avê were çareserkirin û wê peywendiyê bi Tirkiye û aliyên din re bike ji bo bidawîanîna vê krîzê. Guterres serbar kir jî ku gir bi dirsan şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê û Tîma Netewên Yekgirtî li Sûriyê raspartiye, teklîf kiriye da ku bi erkê xwe rabin û vê krîzê çareser bikin. Ew jî li Cinêfê di çarçoveya gera siyem ji civînên karê Komîteya Destûra Sûriyê ya Pêşerojê ku biryare sibe dest pê bike li wê derê bê dirsan û tîma navnetewî bi nûnerên Rûsya, Amerîka û Tirkiyê re bicivin ji bo çareserkirina krîza avê li Hesekê. Ev e çend heyvên û krîza avê derketiye bê ku tu çareseriyek ji vê krîzê re were dîtin. Bi tenê xelkên bajarê Hesekê bacê didin, di xirabtirîn rewş de derbas dibin. Di vê derbarê de xelkê bajarê Hesekê dibêjin eger rewş bi vî rengî berdewam bike û çareserî newê dîtin, di wê demê de berê bajarê Hesekê berev karesetan ve ye.